Tomarkirina xwendekara sibe dest pê dike, 13 heyvê dest pê dike, heta em bêjin 22 heyvê berdewam e. Ji xwe di mufadeleya 2022 û 2023 cudahiya di navbera wê û ya em bêjin sala 2021 22 de ev e, cudahiya yê ev e. Sala çû ezmûn hebû, zanîngehê wekî ezmûnekê çêkir, lê îsal bê ezmûn e. Ji xwe yanî bi rastî tiştekî gelekî jî baş e, yanî em bêjin çawa ew xwendekar ser sê qonaxa hatiye amadekirin, yanî ew rêjeyek hatiye dayîn jê re desteya perwerdê, yanî hatiye teqîmkirin em bêjin sefa 10, 11, 12 jêr bûyî wek rêjeyekê teqîm bû. Tiştê baş tê de ev e ji xwe gelek dewletê pêşketî dijî bi rastî bi vî awayî ye û li cem me jî îsal wê bi vî awayî be, em ê wê rêjeyê bigirin û xwendekar li gorî rêjeya xwe derbasî mufadeleya 2022 û 23 dibe. Ew cudahî yanî em bêjin ezmûn tune ye, ezmûna zanîngehê tune ye. Ji xwe di hinek beşa de hevdîtin jî heye bi rastî, ew jî hatiye diyarkirin, dîrok û rojayê bi me kîjan e, ew jî hatiye diyarkirin ser rûpela zanîngehê bi rastî. Û wekî din jî yanî xwendekarî gotiye serdana me dike em van dîroka didêne û meselen di vî beşî de hevdîtin di vê rojê de yê di vê saetê de heye. Di zanîngeha Rojava de 10 fakulte hene û sê peymangeh hene. Ji xwe di her fakulteyekê de jî bi rastî hin beşê wê hene. Mînak em bêjin wekî fakulteya perwerdeyê du beş tê de henin. Beşê menahij tê de ye û beşê mamosteyê refê tê de ye. Em bêjin wekî din fakulteya zanist û teknolojî ew jî 8 beş tê de ne. Ji xwe zanyarî em bêjin biyolojî, kîmya, fîzya, bîrkarî û hasûb, ji xwe bi hasûb bûye hendese. Ev jî cudahiya îsal jî heye bi rastî sala çû mehed bû, îsal bûye hendese. Hasûb, hasûb û bermecê, îtîsalat, mîkatronîk û beşekî nuh jî îsal wê tevlî wê fakulteyê bibe biyokemîstrî. Û wekî din jî xwendin lê bi xwe bi 4 sal e li fakulteya zanistên em bêjin zanist û teknolojiya. Li cem e fakulteya bijîşkî heye, xwendin tê di 6 sal e. Em bêjin endizyariya çandiniyê heye, endizyariya em bêjin petrol û petrokîmya heye, a avahsazî û avahsazî û ekolojî heye. Ji xwe sê peymangeh jî cem e hene. Yek jê ya rêveberî û darayî ye. Xwendin lê sê sal e, xwendin ji ber ku peymangeha bilind e û em bêjin peymangeha ragihandinê jî heye, ew jî xwendin lê sê sal e ji ber ku peymangeha bilind e û em bêjin a medenî heye, ew jî xwendin lê sê sal e. Ji xwe gelek fakulteyê din jî hene wek em bêjin wêje û zanistên civakî fakulteya neh vebûye, zanistên siyasî. Ji xwe kuliye em bêjin yanî ji xwe got a goş me hed bû kuliye sê beş bûn hasûb û bermecê, îtîsalat û mîkatronîk evana bûn kuliye. Berê me hed bûn du sal bû xwendin lê ana bû kuliye û tiştê got neh vebû zanistên siyasî neh vebûye û beşê biyokemîstrî. Beşê biyokemîstrî ew jî cihê xwe di fakulteya zanist û teknolojiya de digire. Xwe ji bo mufadelê wê mufadelak din jî hebe li gorî rêje û ji xwe ji ber ku her beş nisbakê ji xwendekara em dibin, hejmarekê em dibin. Li gorî tomarkirina xwendekar dimînin ka min em bê heta çi astê tên xwe tomar dikin, li gorî wê mufadeleya didwa jî wê hebe. Xwezin bi rastî îsal jî wek mufadela 2022 23 ew jî bi awayekî serkeftî derbas be û xwendekarî xwe pêşwazî bigirin û serkeftinê ji wan bixwazin ta ku bikin astekî bilind û vê civakê rakin rastî.